Parlamenterê AK Partiyê Serkan Bayram ji bo 21 Adarê ku cejna Newrozê ye bibe betlaneya fermî daxwaznameyek pêşkêşî Parlimana Tirkiyê kir. Parlamenterê AK Partiyê yê Stenbolê Serkan Bayram 14 Nîsanê li Parlimana Tirkiyê civîneke çapemeniyê saz kir. Serkan Bayram diyar kir ku pêşniyar yasaya ji bo guhertina yasaya derbarê betlaneyên giştî û cejna neteweyî de pêşkêşî serokatiya parlimanê kiriye û xwestiye roja 21 Adarê jî bibe betlaneya fermî. Bayram dibêje Newrozê li hemû cîhanê, li welatên Tirk, li welatên me ji aliyê hejmara gel û neteweyan ve tê pîrozkirin. Newroz tê wateya rojeke nû, vejînê, yekîtiyê, biratiyê û destana Ergenekonê. Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan Îsal li Stenbolê beşdarî merasima Newrozê bû û wê derê gotibû ku ew amade ye daxwaznameyekê pêşkêşî parlimanê bike ku cejna Newrozê bibe betlaneya fermî li Tirkiyê.